Rêxistina Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya bajarê Qamişlo em xêrhatina we teva dikin ser sera û ser çavan hatin. Em serexweşiyê didina malbata hevalê xwe yî qedirgiran Bavê Mizgîn herwiha em serxweşiyê li partiya wî û li hevalê wî dikin. Em serxweşiyê li cemawerê xwe dikin hevalê me yî hêja. Tedekewiya mezin hebû di ber partiya wî de. Bavê Mizgîn ne ji kîsê malbata xwe çû. Bavê Mizgîn ne ji kîsî partiya xwe tenê çû. Bavê Mizgîn ji kîsî gelê Kurd çû, ji kîsî gelê Sûrî çû. Bavê Mizgîn rola wî rolekî berçav û gelekî giring bû di Kurdistana Sûriya de, nexasim li devera Aliya, Girkêlegê, Dêrikê feteke baş bû mesûlê rêxistina Qamişlo. Bi rastî Ew kar û xebata wî li bajarê Qamişlo kir cihê serbilendaya me bû û em ê ji bîr nekin wê keda wî na wê her bimîne di dilê me de. Bavê Mizgîn wexta em dibêjin kar û xebata wî na di ber gelê Sûrî de bû ne bes di ber gelê Kurd tenê de bû ji ber bavê Mizgîn helwêsta wî ew bû go Sûriyak Nenavendî, yekgirtî, demokratî, teedudî Sûriya ava bike. Wilo ji gelê Sûrî teva re kar û xebat dikir. Ji ber wilo em dibêjin Bavê Mizgîn ne ji bo gelê Kurd tenê kar dikir, ji bo Sûriya bi tevayî kar dikir. Ji bo hemû pêkhatiyê Sûriya bigihine mafê xwe yê rewa. Ew destûra Sûriya ku nû bê damezrandin, hemû gelê Sûrî û hemû pêkhatiyê Sûrî tê de cihê xwe bigirin û tê de mafê wan bê çespandin. Bavê Mizgîn bi vê rolê kar dikir û Bavê Mizgîn wefadariya me yî herî mezin jê re ku em wî ji bîr nekin, Ew Kurdistan û ew rêbaza ku di dilê wî de û di mêjiyê wî de û ew nexşê Kurdistanê ku di singa wî de, em wêna bişopînin, ew nehc û ew rêbaz em jî li ser bimeşin heta ku em wa armancê Bavê Mizgîn bi cî bênin. Em soz didine Bavê Mizgîn rêbaza Barzanî em bernedin û em ê ji Kurdistana Sûriya re kar bikin heta mafê miletê Kurd em di destûra Sûriya nû de biçespînin û mafê miletê xwe bi dest xwe bêxin. Cardî ez sersaxiyê ji we teva re dixwazim û bi taybet ji heval û hogirê wî û ji partiya wî re û nexasim ji Serok Barzanî re. Serê we sax bê.